د بەردەوامیە شەڕی سەهل الغاب لە گوندەوارێ هەما di navbera rejîm û artêşa azad de îrodanê sibehê 14 çekdar ji rejîmê û 2 çekdar ji Hizbullah hatin kuştin. Li aliyekî din artêşa azad hin tirimbêlên rejîmê li gundê El Mansûra têkişkandin. Lewra rejîmê piştgiriyek mezin ji Hemsê ber bi Sehl el-Gab de birin. Herûha bi bermîlên teqîner gundên El Hewêca, El Hewêz, El Emîqa û Qel'et el Medîq topbaran kir. Li gundewarê Idlibê rejîmê bi 4 mûşekên zemîn bajarê Erîha armanc kir û di encamê de gelek ziyanên maddî gihiştine malê sivîlan, pêrefrokeyan jî bajar topbaran kirin. Di heman demê de mîlîşeyên berevaniya niştimanî 28 çekdarên rejîmê yên birîndar li nexweşxaneya Corîn kuştin. Bi mebesta barê xwe sivik bikin ta gokaribin şer li dijî artêşa El Fetih berdewam bikin. Li Şamê li bajarokên Yelda, Bêla, Bêt Sehem encumena şêwirmendî biryar da ku hemûriyên di navbera bajarokên Muxeyyem el Yermûk û Hecer el Eswed dê wernegirtin ji bilîriyek mirovanî bi mebesta parastina van bajarokan ji rejîm û çeteyên Daişê. û çi kesê bixwaze derbasî van bajaroka bibe wê were çavdêrkirin, herûha çi kesê girêdayî rejîmê be wê were bidarvekirin.